Encûmena Ewlehiyê biryarek bi tevahiya dengan didê bi zuhakirina jêderên darayiyên tundrewan, ku ev biryar her du rêxistinên DAIŞ û El Nusra li xwe digirê. Tê zanîn ku ev projebiryar Rûsî bû ku hin dewlet alîkar bûn bi çêkirina wê û armanc jê zuhakirina jêderên darayiyên DAIŞê û El Qaîdê û rêxistinên bi ser wan de. Encûmena Ewlehiyê daxwaz ji dewletên endam kir bi cemidandina hemû corên bazirganiyê bi rêxistinên şerê rejîma Sûriyê dikin û kontrolkirina derbasbûna kemyonan di sînoran re, bi taybet sinûrên Tirkiyê. Li gor şarezayan ku rêxistina DAIŞ nêzîkî yek milyon dolar rojane bi dest dixe ji encama firotina neftê bo hin aliyên navxweyî û kesayetî. Lê ev hejmar daket piştî lêdanên balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ku gelek ji parzonan hilweşand. Ev destpêşxeriyê di xeleka fişarên zêdetir li ser tundrewan tê û hin berpirsên Emrîkî dibêjin ku baştirîn rêxistina terorî ku pere pê têne dan, erda ku dest danîbû li ser ji dest çû bi sedema êrîşên Hevpeymaniya Navdewletî û divê kara xwe bike ji bo êrîşek zemînî berfireh. Ev biryar di bin benda hefta de tê ya ku tekez dike bi danîna sizayan li ser dewletên pê pabend nebin. Komelgeha Navdewletî kar dike di pleya yekem de bi rawestandina perepêdana rêxistinên teror wekû DAIŞ, di rêya rawestandina kirîna neftê ji wê rêxistinê. Her wiha ew projebiryar daxwaz dike bi rawestandina dana fidyê ji bo berdana dîlan û projebiryar daxwaz dike jî bi rawestandina hemû corên bazirganiya çekan bi van rêxistinan re. Wezîra Dadweriya Ferensa Christane Taubira di dema serdana wê bo Netewên Yekgirtî ragihand, got divê kesên tawan bi karên tundrew bên sizakirin û jêderên perepêdana wan bên zuhakirin û rawestandina proseyên çekdarkirina wan ji xelkê re li welatên me. Tê zanîn ku ev proje biryar ne tenê rêxistina DAIŞ'ê û El Qaîdê li xwe digirê, lê belê û li gor Moskowê komên cudayxwaz li Şîşanê jî li xwe digirê. Bahar Emîn Derwîş, Ark.